باژارê Amûdê di nav Kurdên Sûriyê de ji mêj ve bi nivîskar û rewşenbîrên xwe hatiye naskirin. Lê ji vî bajarê biçûk bi dehan hunermend û mûzîkjen jî derketine û bi afirîniya xwe jiyan xweş û geş kirine. Yek ji van navan hunermendê dêrîn Dawud Edwanî ye. Edwanî sala 1957 li Amûdê ji dayîk bûye. Ji zaroktiya xwe ve hezkirina mûzîkê li cem wî peyda bûye. Destpêka me di şêst û pênca de bû, min dest bi temborê kir teban. Di wê çaxa min de gava ez nûh rabûm, ez çavê min vebû, min gelekî ji mûzîkê hez dikir. Dehsiya min û tiştek heye ez jê hez dikim. Teban mala me birayê minî mezin teqrîben ez karim bêjim hunermend bû yani wek ud, wek cembişt de anî malê hevaliyî bûn teban. û wî bi xwe stiran çê dikirin. Wî bi xwe gotin û awaz çê dikirin. Hiwayeta wî tê de bû. Birê min jî jê girt bi rastî. Yani çaxê ew derdiket çû meselen derdiket ez diçûm werfa wî û me radî cembiş, radî ji udê dest pê kir. Dawud Edwanî ji malbateke oldar hatiye. Wekî piraniya oldaran ne bi dilê malbatê bû ku ew û du birayên xwe mijûlî mûzîkê bûn. Lê ji ber hezkirina zêde, wan hemû kelem û astengî derbas kirin heta ku Dawud Edwanî alboma xwe ya pêşî sala 1975 belav kir. Bes ez karim bêjim ew kasêt mishecilan navê min çê bû Dawud Edwanî. Dûra tecrîbat dûa di heftê û pênca şîşa de mixwest ser daweta. Teban prova malê dikirin û kaçîlozî govendê bigerîn çûlo bikin. Min bi cembişê xist ewlê. Bizik li Amûdê tune bû. Min cembişê xist. Ez û birayê xwe. Birê min wilo cembişek darê dirêj pê vekir bû kir bû biskê û êm jî cembişa adî bû. û teban cî hestin nebû. Daweta yekemîn me bi xwe lê xist. Me bi xwe lê xist sê şev û sê roja. Piştî wê ezmûnê êdî albom li du albomê ji aliyê Edwanî ve hatin belav kirin. Bi giştî wê 18 albomên serbûxwe û nêzî 200 stranan tomar kiriye. Di nav wan salan de Dawud Edwanî peywendî bi hunermendên din yên wê wextê re kir wekî Saîd Yûsuf, Salah Osê, Ramadan Necm Omerî, Mahmûd Ezîz, Mihemed Elî Şakir û gelekên din. Ji heştê û yekê de ez fîkarî dikim teqrîben di ber karê minî daweta û çûm şahiya û daweta ev me hez dikir yani ez aletê çêkim. Yani ewla dest pê kir di heştê û yekê de biskê kolayî çêkir ji darê tûyê kolayî mi çêkirin û mirne cehî mi tembûr çêkirin mi bizik çêkirin û ji wê wextê de me dest pê kir yani teqrîben piştî ez hatinê min ji daweta min nima karî bû bû ji min wek mewridkî yani rizqekî ji min pê zarokê xwe xwedî kir yani. Îca ez bûm mesela tembûra selehînim tembûra şikestî hebe mesela termiye akciğer hebe elmom ez vî karî dikim heta niha. Sîrwan Quço, Dengê Amerîka, Amûdê.